Artêşa Îsraîlê radigihîne di pêleke nû ya êrîşan de wan zêdetirî 120 bombe û mûşek arasteyî saziyên çekan û lêkolînên serbazî li Tehranê kirine û êrîş hîn berdewam dike. Artêşa Îsraîlê îro eşkere kir ku bi dehan balafirên cengî yên hêza esmanî li ser bingeha agahiyên îstixbaratî pêleke din a êrîşên li ser jêrxaneya rejîma terorîst a Îranê li Tehranê bi dawî kirine. Ev yek bi gotina Îsraîlê ye. Di daxuyaniyê de hatiye di van êrîşan de artêşa Îsraîlê bala xwe daye ser ziyangihandina zêdetir di şiyana hilberîna çekan a rejîmê. Di êrîşê de zêdetirî 120 bombe û mûşek arasteyî wan pêgehan hatine kirin ku ji bo lêkolîn, pêşxistin û hilberîna çekan têne bikaranîn. Artêşa Îsraîlê amaje bi sê armancên sereke yên bombebaranan kiriye ku ev in, Pêgeheke taybet e bi pêşxistina pêkhateyên sereke yên mûşekên balistîk, pêgeheke ser bi pîşesaziya serbazî ya Supaya Pasdaran ku ji bo lêkolîn û pêşxistina sîstemên mûşekên balistîk û cureyên cuda yên sekoyên avêtina setalaytan tê bikaranîn. Pêgeheke serbazî ya Îranê ya taybet bi lêkolîn, pêşxistin û hilberîna çekan. Hevdem li gel van artêşa Îsraîlê pêgehên ku ji bo depokirin û avêtina mûşekên balistîk têne bikaranî kirine armanca ku bi gotina wan gefeke rasterast in li ser hemwelatiyên sivîl ên dewleta Îsraîlê. Her wiha li gel hejmarek ji sîstemên berevaniya ezmanî ya Îranê. Di daxuyaniya artêşa artêşê de hatiye tekezkirin ku di 24 saetên bihûrî de zêdetirî 150 balafirên cengî pêgehên hilberîna çekan li seranserî Tehranê kirine armanc û êrîşên li ser pêşesaziyên serbazî li paytexta Îranê berdewam in. Artêşa Îsraîlê dibêje, armanca wan ji navbirina wê şiyana hilberînê ye ku Îran bi salan e mijûlî avakirina wê bû.